Li bajarê Amûdê yekîtiya jinên Kurdistanê bi lêhatina roja Valentînê êvariyek helbestan li dar xist. Di wê êvariyê de çendîn helbestvan beşdar bûn û hejmarek ji welatiyên wî bajarî jî amade bûn. شورکێشێ ملەتێ خوانێ ji her tiştî me bêpare. Em hatin cejna evînê yekîtiya jinê Kurd em vexwendîkirine û em gelkî kêfxweş in bi vê cejna hanê û em tim û dixwazin û hêviya me ji Yezdanê Dilovanê cejna evînê bi ser tevaya milletê cîhan de û taybet jî li ser milletê Kurd bi xêr û xweşî derbas be. Her du wê êvariyê de jinên helbestvan bala amadebûyan xwe vekişandin û tevî guhinek ji wan jinan ji nû dest bi nivîsê kirine û ezmûna wan di vî warî de kêm e lê bi gotina hinek rexnegir û amadebûyan ev gaveke baş e ji bo pêşketin û pêşeroja jinan. Vê şoreşa hanê hişt ki êşa me re giş em derxînin ji pardê min dest vê van helbesta kiriye wez van helbesta dibêjim û ser şerê zarokê me giş penaber bûn çola ketinin û ji êşa û ji qehrarê îca çi dilê me re heye me re derdixîne. Gulî berda gulê bes were carek. Ji aliyê xwe ve amadebûyan jî nêrînên xwe anî ziman û dilxweşiya xwe li ser çalakiyên wiha danxuya kirin. ام البدا نو بشدار بون وقت هدار يعني ما ابتدت ما تشتغل نو وقت بروجرام ده ليه كيف خوش من بجهداري يعني تمين خوش مرة بيجي جانا مرة بيوست مرة جهدار جي بك ثمن جور بجور بون زاروك هبون جن هبون مير هبون يعني بقشتي جور بجور بون هر وها مجاري هلبس تيوانجي جور بجور بون لسر أفيني بو لسر ولاد باريزية بو لسر كوشبرية بو تشتي بالا مكشان أو هستي جناي نازكي جو يدي أو جنا كودي برولك برشاف دليزي وهلبس تاجي دنبيس أبيا كام كيف خوش دك وما كشبين دك راسي بشروجو جنا كود بسوز وبيمانم فكرنينا خواناكم رباز وخطي مگر مافوتوز ودا خازي من بمن هوالي قوري بفيها بمين رنقي رمشي هو روجا كانوا لمهلتي صد صالم دشي أمي هستو Di salên derbasbûyî de Valentîn ango cejna evînê bi konsert û şahiyan dihat pêşwazî kirin. Lê rewş nema wek berê ye. Li wira ew pêşwaziya germ ji vê rojê re nemaye. Lê dîsan jî welatiyên bajarê Amûdê nexwastin ev roj bêdeng derbas bibe û hema bi kêmanî bildarxistina êvariyek helbestan be jî wan ev roj di vê hola biçûk de vejandin.